Di dema seredana xwe ya ji bo Siûdiyê Ehmed Şerah seredana Mekka kir û umre pêk anî. Ya ku zêdetir bala xelkê kişand di dema umreyê de ne Ehmed Şerah bû lê ew xanima ku li kêleka wî derket ku tê gotin Letîfa Şer'a hevjîna Ehmed Şerah ku ji bo cara yekê bi eşkere li gel hevjînê xwe derdikeve. Li gorî dîmenên ku niha jî li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin ev xanima ku ebeya reş û leçkeya reş li serê xwe pêçandiye ku li kêlek Ehmed Şer'a diçe dibêjin ev Letîfa Şer'a hevjîna Ehmed Şer'a serokê qonaxa veguhêziya Sûriyê ye. Beriya çend rojan ji bo cara yekemîn zanyarî li ser Letîfa Şer'a hatin eşkerekirin. Ew jî dema ku beşdarî civîna serokê Sûriyê li gel jinên Sûrî bû yên ku ji Amerîkayê hatibûn, şandek ji jinên Sûrî ji Amerîka seredana Sûriyê kiribûn. Li wê demê Ehmed Şer'a hevjîna xwe bi amadebûyên wê civînê da naskirin û gotibû ku tenê yek jina wî heye ji ber ku berî niha di medya civakî de wisa hatibû belavkirin ku çend jinên Ehmed Şer'a heye. Ew got ku ev takane hevjîna min e û gelekî jî jê hez dike. Letîfa Şer'a yan jî Letîfa El Dirûbî ku navê wê yê temam ew e bi xwe xelka parêzgeha Hemsê ya Sûriyê ye. Tê gotin ku ev jine ye ya ku li gel Ehmed Şer'a li dema rêwresmên Umrê hatiye dîtin lê nerîneke din jî heye ez dixwazim ameje pê bikim bi taybet li gel şanda Ehmed Şer'a ya ji bo Erebistana Siûdiyê xanimeke din hebû ku navê wê Rezan Sefwan e ew weke rawêjkara Şer'a bo karûbarê derve tê naskirin Rezan Sefûr bibûrin ew xanim li gel Ehmed Şer'a çûbû ji bo Siûdiyê û di civînan de jî amade bû. Hinek çavkanî dibêjin dibe ku ev xanima ku li kêlek Ehmed Şer'a derketiye li Mekkayê her rawêjkara wî be ya ji bo karûbarê derve lê bi piranî ewên ku behsa vî dîmenî dikin dibêjin na ev Letîfa Şer'a hevjîna Ehmed Şer'a.